صلاح الدین گرتنا te em birîndar kirin, tu pênûs nikare bide pasnê te. Tu bilbilî û ji gulan re dixwînî. Te gulên azadiyê li ber hev kirin, bila mala wan wêran bibe. Neheştin tu himbêz bikî. Girtina te çav dibîne, lêbelê aqil disekinîne. Destê pênûsê êsîr nabe. Ew çi qasî deriyan asê bikin û pencereyan tarî bikin, ew nikarin bîna te tune bikin. Bizanin ew Selaheddîn e, bavê dilda û delal e. Hevalê jina Kurd beşaq e. Ew ê rûnî bike zîndanê, şûbdarê rêya şehîdan e. Ew şiyar e û li ser piyaye. Bazê deşt û çiyaye. Ew şêrê dilê Kurda ye. Kelemê li ber çava ye. Ne şevên reş û tarî, ne qeyd û zincîrên hesin, ne jî kîna dilê celadan. Ew nikarin bihêza te. Tu şûbdarê mazlûman î. Tu Selaheddînî, Selaheddînî.